121 saliya Rêberê Bizava Gelê Kurd Mistefa Barzanî ye. Dilsozê di vê rêbazê li çar parçeyê Kurdistanê qesta Barzan û mezarê pîrozê Barzanî ye nemir dikirin. Li yekê sê heta evro bi seda hezar kes ya tê perrandey wekû dupatkirina wa soz û peymana û berdewam bîn ser vê rêbazê qesta Barzan û mezarê pîrozê Barzanî ya nemir ya kirin. Ta ke hês ya ku dest bi xebatê kiriye rêbaza pîroza Barzaniyê nemir bûye ku heta evro jî ya berdewam û ta ke serkirde ji ku tu pê xwestib azadî biçe se mezarê û dîsa mezarê pîrozê Barzaniyê nemir e ku evro şîng li mezarê pîrozê Barzanî dihazirim hezara dilsozê di vê rêbazê Xorris qesta evê deverê û mezarê pîrozê Barzaniyê nemir kiri ku dê li ser vê rêbazê berdewam bin û helwêstê wayê merdane Di piştgiriyê li vê rêbazê û cenabê Serok Mesûd Barzanî ken ku helgirê peyama Barzanî ye. Danê sibehê hêzê Zêrevanî qehremanê digiyan li ser dest yê ku hemigavê canê xwe kiriye qurban bo parastina ezmûnê Herêma Kurdistanê hawlatgêt çar parçê Kurdistanê evro minêt lêre dîte xelkê devera Barza me yê lêre dîte û ev roj dezgayê xêrxwazî ku Pêşmerge asa Bo her çar parçêt Kurdistanê şûn destê wal xizmetê yê diyar e, ev ve vê gavêt hazir in diçin bo se mezarê pîrozê Barzanî. Rêbaza Barzanî rêbazeka pîroz e û rêbazeke bo parastina mirovatiyê û pêkvejiyanê û jîngeparêzî û rêbazeke bo rêbaza netewayetî ye. Taban ev rêbaze çendîn sal e berdewam e û ev destkeftê di vê gavê jî heyîn. Hemî berhemê xwîna şehîdêt Kurd û Kurdistanê ye ku çi berdek şaxek li van ciha nemaye ku piçket xwîna şehîda pê ve nemînî. Ekîd ema ku zêrevanî û bi wê bawerê me hemî pêşmergêt Kurdistanê jî tu wê bawerê dane û tu wê qenaetê dane ku ta dilopa xwîn dê parêzgarî li vî welatî kin û dê parêzgarî li vê rêbazê kin. Çimkî rêbazeka pîroz e û rêbazeke ku mafê Kurda pê tête destnîşankirin. Belê ev rû kemek fermanda pêşmergên Zêrevanî bi hemî efser û pêşmergir xwe seredana mezarê nemiran kiriye. Ji bo wê yekê soz û peymana nîkeyne bi her berdewamî heman rêbaz bîn. Ev rû kev destkefta bi saneyî bi dest me ve nehatîne ji bo wê yekê jî em saneyî destberdarî û van destkeftana bîn. Me çendîn şehîd û xîn rêtiye da ku ev rûkev Kurdistana me azad bît û bi aramî bijî. Tevî evro çardehê heyva sê sala 2024 bo nûkirinawa soz û peyman bo rêbaza pîroza Barzaniyên Emer evro wekû Fermandeya Pêşmergeyê Zêrevanî ku hêzeke ser Wezareta Navxwe Hikûmeta Herêma Kurdistanê ye hawşand gel hêzê diyêt emniyêt Hikûmeta Herêma Kurdistanê Herêma Kurdistanê û herwiha navşarêt Hikûmeta Herêma navşarêt Herêma Kurdistanê erkê parastina wê li ser şanê Fermandeya Pêşmergeyê Zêrevanê. Ew hêze ew wekû baregayê fermandeyê û yekêt ser Fermandeya Pêşmergeyê Zêrevanî ev ro em ê dihate Ku li Barzana pîroz, Barzana serbilind soz û peymanê bideyne Rêberê Neteweyî yê Kurd Serok Barzanî ku dê li ser rêbaza bavê mezin Mela Mistefayê rehmetî û Kake Îdrîsê herdem sax dê berdewam bîn bo qurbanîdan û qet û qet sil nakeyn li parastina Herêma Kurdistanê. Dê berdewam bîn. Boyî ku ew destkeftêt ku bi xwîna hezaran hezar şehîda û şewnixûniya pêşmerga hatiye wicûd, kesek cüret biketin ku dest bi wa destkeft û pîroziyane bibet û Herêma Kurdistanê dê ya parastî bîtin hewl û quwetê Xwedê û bi serokatiya Serok Barzanî. Wek ez keça şehîdekê Kurdistanê, duwem jî wek xizmetkarek li Dezgay Xêrxwazî Barzanî, Ke dîf duruşmê Mala Mustafa Barzanî gotî mirov xizmetkar vê miletê xwe bi cihê şanaziyê ye. Bêguman ehd û wefa ne car e û ne du car sed cara dubare ye ku em vê rêbazê nehêlîn û ji bîr nekeyn. Ev cîlênî fêrî vê rêbazê bitin û hêz bi hêztir lê biketin. Rêbaza Barzanî ne bes rêbazeka hindê ye ke bo. Hedefekê bi tenê kar diketin. Sedaha hedef ber çavit miletê Kurd in, ser vê rêbazê çîn ke bo dewletbûnekê, bo mafê miletê Kurd, bo me hemiya wek Kurd, wek nasnama, nasnameyek ke bedaxewe ebrûke destê dijmina da roj bi rojê ya pêşêl bîtin. Şiarê me û hemî gava yan Kurdistan yan neman e û ez bêjim rêbaza pîroz rêbazeka geleka mezin e. Bo min ev rû cihekê tiberk e. Ez bi xwe tême tewafê, tecdîda ehd û wefayê dikeyn û riha me pê pitir şad û xweş dibît. Mela Mistefayê Barzanî nemir. لەبەر ئەوەی مەلا بوو خەڵکی کوردستان زیاتر ئیسلامن و دیندارن لەبەرەی مەلا مستەفای نەمر مەلا بوو 1990 خەڵکی کوردستان بە دوای کەوت و بووە پێشمەرگە شۆڕشی ئەیلول ئەندامانی مەکتەبی سیاسی و سەرکردایەتی پارتی دیموکراتی کوردستان دروستیان کرد بەڕێز نەمر مەلا مستەفا بارزانی هەڵبژێردرا بە سەرۆکی حزب و مەلا مستەفای بارزانی توانی دەنگی کورد بگەێنێ بە هەموو جیهان توانی بتوانێ حکمی زاتی لە کاتی ئەحمد حەسەن بەکرا ئیتفاقی لەسەر کرا بەڵام چەند دەوڵەتێکی ئەقلیمی نەیانشت ئەو حکم زاتیە جێبەجێ بکرێت. بەڵام بارزانی نەمردووە، بارزانی کاک مەسعود بارزانی هەیە و کاک نێچیرڤان بارزانی و کاک مەسروری هەیە و مستەفای و مس کوڕەکانی تری هەیە. ئێمە تا بارزانیەکانمان نەبێ کوردستان هەر سەربەرزە و هیچ پیلانێکی دوژمن کوردستان لاواز ناکا و کورد هەر لا سەرکەوتوو دەبێ. ئەڤرۆ دەزگای خێرخوازی بارزانی هەمی کارمەندێت خۆل هەمی بەش و ئۆفیسا سەردانا مەزارێ نەمران کردیە بۆ پیرۆز کردن و یاد کردنەوە ئەڤ ڕۆژا پیرۆز. ئەمەکی دەزگای خێرخوازی بارزانی دەیان ساڵە بە پەیامە مرۆڤی و شانازیە مرۆڤ خزمەتکارێ ملەتێ خۆ بی ئەم خەباتە و ڕێبازە جەنابێ بارزانی نەمر بەردەوامین و دێت بەردەوامیش بین نەوە دوای نەوە و هەوڵ ددەین هەمی پەیامێن جەنابێن وی دڕێکە کارێن مرۆی دڕێکە کارێ بڕێڤەبرنێ کارە مرۆی بهێنینە جی و داخواز دکەین هەمی گەنجێن مە هەمی لاوێن مە سەردانێن مەزارێ نەمران بکەن بۆ یادکردنەوە ئەمی پەیام و وتارێن جەنابێن وی دڤێ ڕۆژا پیرۆزدا پێویستە لەسەر هەمی تاکێکی کوردستانی پەیام و ڕێبازە جەنابی وی بیرا واندا بمینێت و بهێتە جێبەجێکردن تایبەتی ڤێ دۆخێدا کە کوردستان تێدا دژیتن. پێشەکی بە ناوی خوای گەورە و میهرەبان، ئێمە ئەوڕۆ هاتینە دەڤەری بارزان سۆز و پەیمانی خۆمان نوکەینەوە لۆ ڕێبازی پیرۆزی بارزانی نەمر کە کاتی خۆی هاتە گوندی وەرتێ لەگە پیاوماقوڵانی گوندی وەرتێ دانیشت پیاوماقوڵانی گوندی وەرتێ هەستان لە گوندی وەرتێ لە بەری وەرتێ تاولیان لۆ هەڵدا لەوێن دەرێ پاشێنجی چۆ دیلمان لە دیلمان شۆڕشەکە دەستی پێکرد چۆ لای حاجۆمەران و لای گەڵاڵێ و هەتاکو ئێستا شۆڕشەکەش بۆ بەردەوامە ئێمەش ئێمڕۆ هاتنە سەر مەزاری نەمران سۆز و پەیمانی خۆمان نوو بکەینەوە لەسەر ئەو ڕێبازە هە بەردەوام دەبین و هە بەردەوامیش بووینە و بەردەوامیش دەبین.